Dem baş temaşevanên Rojava TV yên giran û biha. Daxwaziya me hûn tim şad û bextewar bin. Bernameya Teşiya Dengbêjiyê heftê xelekekê ji destanên kurdî ji we re pêşkêş dike. Teşiya dengbêjiyê, dengbêjî bi xwe hebûn û nebûna me ye, ji bo kurda pîroz e, em tê de rastiya xwe dibînin. Me xwest xeleka yekemîn di va bernameyê de destana Derwêşê Ebdî be. Bi zimanê dengbêjiyê Derwêşê Ebdî kilîtê derî istirana ye, miftê derî istirana ye. Ji ber wê jî me xwest em bi Derwêşê Ebdî dest bi bernameya xwe bikin. Di sala 1767 de di wê derdorê de dest bi çêroka Derwêşê Ebdî dibe. Derwêş kurê Ebdî ye, Ebdî kurê Milhim e, Milhim kurê Mamê ye, Mam kurê Pêpan e. Ji ola Êzdiyan e, bi kok û binyatin ji bingehê Kurdan e. Derwêşê Ebdî birayê Se'dûn e. Xarziyê Şêran e. Diya Derwêş Eyşe Waliya ye. Eyşe Waliya hevjînê Ebdê Milhim e. Keça Temê ye. Tem kurê Heyder e. Heyder kurê Silêman Axa ye ji êl û eşîrê dinan e. Eyşe Waliya jinek jîr û jêhatî ye, gelkî bi hêz e. Eyş pir caran li kêlek û bogirê Ebdê Milhim li hespê siwar dibû, rim bi dest xwe dikir û vê re diket şer û digişand. Ji Ebdê Milhim re paş mêr bû. Se'dûn û Derwêş birayê hev in. Ebdê Milhim serleşkeriyê 50,000 malî Şengaliya ye. Bi xem û qisawet e. Wan diparêze. Pîrkal Kurkê Hewraniyê li wî ye ew serekê Eşîrê Şengoliya Hemiyan e. Bi dandin û istandinê wî radibin û rûdinin. Lê Ebdê Milhim tim li şer û digişa ye, tim li êriş û talana ye, tim li cergî û bêrgêt giran in. Kuba diçe Derwêş û Se'dûn bi xwe re dibe, wan ji çûki de perwerde dike. Demik derbas dibe hemû êl û eşîrên Kurda xwe li Ebdê digirin û tên. Ebd wan diparêze. Şer û diguş bi ser wan de tên. Ebd ji ber wan ve şer dike, talanên wan vedigerîne, xwedî li wan derdikeve. Piştî demekê Eşîrek Kurda tê talankirin, gês bi ser wan de derin. Gês wan talan dikin, Egîdê gêsan jê re dibêjin Sêf Selah. Sêf Selah vê demîr û wijdan e. Bi nav êl û eşîrê Kurda dikeve, wê eşîrê bi tev Qîr dike, talan dike, tiştî di wan de nehêle. Mirovê di wan dikuje, peyê di wan dikuje, konên wan agir dike, xêr û bêrê wan dibe, keç û jinê di wan bi destî zorê radikişînê direvînê dibe. Çend kes ji wa êl û eşîrê dimînin têr xwe çe dikin Ebdê Milhim. Çêroka xwe ji Ebdê re dibêjin, Derwêş jî li ba wan rûniştiye. Derwêş di xwe de radibe û datê dixeyide çima van li vê êl û eşîrê Kurda hanî kiriye. Derwêş rabû got bavo ez kê herim va talanê vegerînim. Ebdê Milhim got kurê min, tu hîn biçûk e ne wexta te û êriş û talana ye. Got na bavo ez pir êşîm, ez gelkî pê êşîm li zora min hat, ez kê herim va talanê vegerînim. Derwêş rabû ser xwe, navtengê hetbanê xwe şidan li hetbên siwar bû û bi rê ket, birayê wî Sedûn jî bi pê ket. Ketin şûpa Sêf Selah Gêsan. Ha li vir ha li wir nêzîkî Wan kirin, derwêş bi dengekî bilind bang kir, qêrnî bi xwe xist, got, Merre, ez zî têm. Seyf Selah û peyên xwe ve li paş xwe zivirîn nihirîn. Seyf Selah bi peyê xwe re got, Got çend mîn gurek bi wî din bila bicehnime here bila xwînê xwe nekeve stûme. Derwêş got ez ne hotime miyên gurek dixwazim. Got ez hotime serî te dixwazim. Sêf Selah mirûz tirş bû, lêvik li erş yek li ezman li xwe zêvirî bornî vê ket deng bi ber çiya û baniya ket. Got tu hotî serî min dixwazî. Û hespê xwe da ser derwêş. Di sê cara derbê xwe da ser derwêş, derwêş xwe quliband bin zikê hetbên derbê wî li valatiyê xist. Lê derwêş ji wî tijî bûye, bi şûrê xwe çerpand di serê Sêf Selah de lê xist serê wî pekand. Serê wî pekand, peyê di wî dîtin serê Sêf Selah jê bû tûl erdê bû, Yên mirine mirin û yên mane jî revîn, talan li şûn xwe hiştin. Derwêş û Sedûn talan vegerandin. Serê Sêf Saleh hanîn hatin çe kirin pêş Ebdê Milhim. Ebdê Milhim got kurê min te serê min rakir, eniyê wan ramûsa û dest li piştê Derwêş û Sedûn xist, got heya ez xweş im hûn ê serî min rakin. Demik derbas bû, derwêş got bavo, ez kê berê xwe bidim nav ebra milan, min biriya hevalên xwe kiriye. Bi taybet min biriya Çîlwê û Zilî kiriye. Em bi hev re xwedî bûn, me bi hev re da stand, tê destûrê bi min de ez kê herim ba ebra milan. Ebdê Milhim dibe here kurê min. Derwêş li hetbanê xwe siwar dibe berê xwe dide Wêran şeherê. Demik derbas dibe digîne Ebra Milan dost û hevalên xwe dibîne dibê ez herim silavekê li Temirbaşayê Milî kim. Derwêş dere ba Temirbaşayê Milî Dinire li wir Hemê Mûsikê rûniştiye, Hemê Mûsikê kekê Ker'ê, siwarê Seklawê, Lûkê Çewlika Deşta Silûcê li ba Temirbaşayê Milî ye. Silavek li wan kir û li ba wan rûnişt. Hemê Mûsikê carekê Li Temirbaşayê Milî mêze kir, benz di Temirbaşayê Milî de nemayî. Mirîzî wî tirş bûye, çêrê xwe bûye çêrê miriyan, çêrê miriyan bi ser ketiye. Lêvê wî bi disê ciya peqiye şirşirê xwînê bi ser de diherike. Hemê Mîsikê got, Apo, çi bi serî te hatî bêje? Got birazî hemê ekê çi bêjim. Ekê çi serî te bêşînim. Got va sê rû sê şevine Ced'an Şêxê Enizan heft peya xwe bi ser min de şandine, her peyakî wî yamancê sed peyî ye. Heft egîdine, jîr û jêhatîne, rûniştine, hatine 400 zêrî Xurisanî bi destî zorê ji min dixwazin. Ez kê ji van re kihînim 400 zêrî Xurisanî? Gihebê jî ez nadim van. Ê li xwe bi edet kin. Û heroj ê werin bixwazin û ê ji hemû êl û eşîrên Kurda bi destî zorê bistînin. Hemê Mûsikê rabû ser xwe, tamar li eniyê rabûn, qijmûre ketin riya, lêvek li erş yek li ezman, got ap û kanî li kur in ev? Got ha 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 rûniştine, ling di ser hev re avêtine, dixwin vedixin ne xema xwe ne. Hemê Mûsikê bi zerpikî, bi rûkî tirş, bi çavên sûr berve wan çû. Ê hewna ji tirsê Hemê re qetiyan. Hemê got hûn çi dikin li vir? Got rabin ez kê yekî ji we li vir nebînim. Bicehnimin herin û rûyê xwe li me nemînin carik din. Evna rabûn yekî ji wan got siba em ê bi ser we de werin, em ê we êriş û talan kin, em ê sekin kî berxe kî beran e. Hemê got bicehnimin ji bîldikê xwe memînin. Hewna ji tirsa hemê re qetiyan û berê xwe dan nav êl û eşîrê xwe. Lê van zanî bi sibê re êriş û talanê bi ser wan de were. Bû sibe berî berbangê def û niqarê herbê lê ket eniz bi tev bi ser miladna hatin. Lê derwêş hîn li wir e. Hemê mîsikê ku xwar zirra be, ez zanim tu lawî mêran e, tu xwarzê şêran e. Hem rabû li seglewê siwar bû, xaber da nav van wek têrî hispirî doxan. Li vî hêlî dixe, li wî hêlî dixe. Hemê di du ji wan bi xweşi girtin, hanîn dan dest derwêş got derwêş xwarze got dest û lingê van piyê van paş de girêde. Ew gotina li zora derwêş hat. Derwêş got apo te nanekî xwe kêm bixwara te xizmetçîkî xwe bi xwe rabaniya. Hemê gelek ji wan kuştin, ewnan şûnda reviyan, hem hat bînek da xwe, vê carê Derwêşê Ebdî rabû. Derwêş rabû li hetbanê siwar bû, wî jî wek şêr û pilingan xwe berda nav wan. Gelek ji wan avêtin erdê kuştin. Dudu bi xweşi hanîn got apo dest lingê van girê de. Hîn hemê mûsikê dest lingê wan girê neday ji para zûkî din hanî hat. Ji para zûkî din hanî hat. Hemê sekir of derwêş ne bi şora ye. Piştî eniz revûn çûn. Ê mirine mirin û çend kes jî ji wan hatin girtin. Derwêş bi hemê Mûsikê re got apo te ji xwe re mêr dîtin. Gavê we got ew gotina li zora hemê gelkî hat. Hemê bi nirînikê awirek da Derwêşê Ebdî. Tomar li eniyê rabûn, qijmûr ketin riya, çav li sêri sûr bûn, wek birîsk ji ezmanan hiltê, rûy reş bû pengirî wek ewrê reş û tarî. Carekê li Derwêş nihirî, Derwêş got min nizanî ez çûbûm, ku ji min e erd û ezman bi ser min de hat xar, erd di bin min de hilweşiya, got pûrê serê min hevde wek pelên darên payîzê weşiyan. Vê re Derwêş zanî çi kir, bezî xwe çekir dest û lingê Hemê got apo tê qusûrê min biborînê. Derwêşê Ebdî got min sirr û hêbeta xwe ji hemê mûsikê rakir. Derwêş vegerî nav Şengaliya hemê mûsikê vegerî Çewlîka deşta Sulîcê. Temirbaşayê Milî çember li sêri fere bû. Şer û diguş bi ser de neman werê. Got, Hemê mîsikê dizê keran e, Derwêşê Evdî Êzdîkî bi di pere û nîvan e. Piştî bi fereliqiyê ket. Em werin ser Ebdê Milhim. Ebdê Milhim pisgirêkek di navberê wî û Pîrkêl de heye. Pîrkal pismamê wî ye. Li ser kurkê Hewraniyê nakokî di navberê wan de ye. Ebdê Milhim dibêje Aqa Salin kurkê Hewrên li te ye, tu serokê êl û eşîrê ye, ez ji te dixwazim kurkê Hewrên tu bi midê ji vir û ha de ez dem û dewranê bigerînim. Pîrkal razî nabe. Ebdê Milhim dixeyide Kûnê xwe hildike li ser piştê Necda û Deva siwar dike, ji nav Şengaliyan bi derdikeve. Kî bi kêlek û bûgrê wî dikeve? Emerexayê Şerqî û Mistoyê Ferhîn. Her kes ji wan bi tev êl û eşîrê xwe ve, bi tev şivan û gavanê xwe ve, bi tev peyên xwe ve bi kêlekê evdê dikevin ji nav 50,000 malî Şengaliya bi derdikevin. Bi derdikevin koçber dibin berê xwe didin deşta beriyê, deşta beriyê fereyê serîk heye yek tune ye. Şivan û gavan pêş te derin. Kal û pîr, jin û mêr, keç li pê wan derin. Ciwan, xort li pê wan derin. Rê de derin şev tariyê helak bûn hal di wan de nema. Mistê Ferhê got, Evdî got ku em rawestin em bînekê bi xwe din. Em li vir rawestin em bînekê bi xwe din. Bila şivan û gavan garan pêş de herin. Dinya bihar geya derketiye çawîr û çîman baş e. Bila Ji xwe re pez biçêre û em ê bînekê bi xwe din em ê li pê wan werin. Şivan û gavan bi rê ketin derin hêdî hêdî pez diçêre. De were di wê demê de di wa warî de gês eniz erebên wir Bi şev derdikevin êriş û talanê. Eferê Gêsî ye, Kûsewês e, Ced'an e, Ubêd e. Hemû bi peyên xwe ve xwe kirine yek top hev bûne û derdikevin nav êl û eşîrên Kurda talanê dikin. Di wê şevê de tên rastî şivan û gavanên şerqiya tên. Şivan û gavanê Ebdê Mistê Ferhên wan tên. Bi nav wan dikevin tiştî di wan de nêlin. Serê lingî wan dişkînin. Pezên wan, deveyên wan, naxirên wan ji wan distînin û dibin. Yek ji wan şivanne bi çarlepan, bi destlingan, bi zikxuşkan xwe dige ebdê wan. Kef kûpik bi dêv ketî, ziman di dêv de lal bûye, nikanê ji wan re biaxife. Bêje çi bi serê me hatî. Umerê Şerqî bezî ser ro kir kurê min robe çi bi serê te hatî. Evd, Mistê Ferhên hemû kesên li wir li serî wî kom bûn. Ziman nagerê ji wan re bêje talan bi ser me de hat. Lê heya jê nas kirin talan e, her kes li hespê xwe siwar bû û ketin şopê ereban. Li vir li wir ji para gihiştin wan de bi wa hêrsî li wa kostinê bi nav wan ketin. Tişt di wan de nehiştin. Yên mir mir û yên mani jî revîn her yek bi derekê de çûn ji hevdu pijiqîn wek pençê nokan. Talanên xwe vegerandin hatin ciyê xwe berê. Piştî demekê Eferê Eyfî, Kosewês, Ced'an, Ebêd li serê hev top bûn hevdu dîtin, hew bi wî re dibê çi bi serê me hat, hew bi wî re dibêje ev xewna şeva ye, ew wî re dibêje me cara destî kesî ser destî xwe re nedîtiye, cara kesî em Di şer û di gişa de em neşkinandine. Agirê cina li me qelibî. Ev çi bi serê me hat? Wellahî Eferê Gêsî got, Ka em biçin, em li xwe bizêvirin û em herin lêborînê ji wan bixwazin, em nas kin ev kî ne. Hevdu razîkirin dan û ji niva ber ve Ebdê Milhim wan hatin. Ala spî rakirin, ala aştiyê û nêzîkî li wan kirin, bi dengekî bilind bang kirin ku em hatine aştiyê ji we dixwazin. Em mîvanê we ne, em hatine aştiyê ji we dixwazin. Ebdê Milhim, Omer Axayê Şerqî, Mistê Ferhîn rabûn ser xwe. Pêşwaziyê wan kirin ku kerem kin. Bezîn dest û rûyê hev û lêborîn ji wan xwestin ku em hatin bi nav we ketin me pezê we talan kir û em niha jî lêborînê dixwazin û em biratiyê ji we dixwazin. Em kê bi birayê hev bin. Me kes di ser xwe re nedît, me destî kesî ser destî xwe re nedît. Yekbûnik çêkirin di navberê xwe de Eferê Gêsî çend xortanîn got erdê bikolin, erd navekê kolan, di kevir mezin hanîn xistin wê korê, ax bi ser kirin. Eferê Gêsî bi Ebdê Milhim re got, Biratiya me ket binê vê kevirna, heya em li dinyayê xweş in em birayê hev in û ti carî din em şerî hev nakin û em ê li cerd û bêleka, li şer û diguşa, li êriş û talana, li kêlek û bûgrê hev bin. Heya wê hîngê ji para ciwan jî gihiştin wan. Derwêş û Se'dûn û hevalên wî, kurê di Omer Axayê Şerqî û kurê di Mistê Ferhên. Ebdê Milhim got Derwêş yarim opê te Efer e. Derwêş bezî destê Efer wan, Efer serê Derwêş ramûsa. Ciwanên wan jî hevdu nas kirin û hevdu hembêz kirin û bi hevdu re soz û peyman danîn, gotin em birayê hev in heya roja dawiyê li dinyayê. Ebdê Milhim Şerqiya berê xwe dan Çewlika Deşta Beriyê, fere ye. Serî ke yek tine ye. Berê xwe dan wêran şehrê, toxim û sînûrê milan. Xeber gişt Temirbaşayê milî şerqiyan hatine toxim û sînûrê me. Te Ebdê Milhim bi hevalên xwe re got em ê li vir bin, niha Temirbaşayê Milî yê werê pêşwaziyê me bike. Temirbaşayê Milî ev agahiya 20 ji şabûna re firî. Ji şabûna re firî. Bi tev peyê di xwe ve hatin pêşwaziyê Şerqiya derbas nav xwe kirin, Şerqiya konê xwe berdan erdê. Temirbaşayê Milî xwedî li wan bi derket. Jiyana xwe bi hev re derbas dikin, bûn malbetik. Lê hêzek. Ji Temirbaşayê Milî re çêbû. Hêzek mezin çêbû. Şerqiya bi hêz in, siwar in, rimgerî ne û ketin nav miliyan. Berê êl û eşîrê Tirkan, Tirkmanan û Ereban dihatin vêrgî ji milan dixwestin. Niha bi ters bû, milî ji wan dixwazin. Miliya toxim û sînorê xwe fere kirin. Pezê Ereb û Tirkan ji nav geyê xwe ji zozana diqewtînin. Nêlin ew pezê xwe av din. Ger av ji ber wan man pezê xwe av didin. Neman se şivan û gavanê wan diqewtînin. Jinê wan tên ber kaniyan kê cilê xwe bişûn, serê xwe bişûn, milan wan diqewtînin. Lê bi nav û deng bûn û kes newêre nêzîkî taxim û sînorê wan bibe. Lê padişê milan Temribaşayê Milî Gelek êl û eşîr di bin destî wî de ne. Ji Çemê Feratê heya Çemê Declê hukm dike. Gelek eşîrê Ereban jî, eşîrê Kurdan jî û eşîrê Êzdiyan jî di bin fermana wî de ne. Yekbûnek hatî çêkirin, federasyon. Û bi hevdu re jiyana xwe derbas dikin. Mila û şerqiyan bi hev re didin distînin jiyanek baş di navberê wan de derbas dibe, ji hev razî ne. Dost û neyar û dijmin hemû hesaban ji wan re dikin. Kes nikare nêzîkî toxim û sînorê wan bibe. Keçek padişê heye jê re dibêjin Edûl. Edûl serbaşa keça û bûka û rindan e. Yek xweşik û çeleng e, xwînsivik e, jîr û jêhatî ye. Hemû êl û eşîr jê hez dike, ew jî cidabûnê nake navberê ti kesan. Edûl û Derwêş ve aşiqî hev dibin ji hev hez dikin, evînek dikevê dilî wan ji erdê heya bi ezmên. Kes ji xêncî Xwedê nikare destî wan ji hev bike. Rojekê Çîlû û bi Derwêş ve bi hev re bi Maxirê dilîzin. Hemû xort û ewî li serî wan kom bûn û civiyane. Derwêş di ber lîskê re dibêje, Çîlû, ez kulê çavê Edûlê me, ez evînê dilê Edûlê me. Çîlû jî navekî xwe dibêje. Îswê Mile Elî li wir e, jê re dibêjin Dêli Palte. Îsû pismamê Edûlê ye. Ev gotin gelkî li zorê Îsû hat. Îsû yekser bezî ber dîwana paşê Mila. Van qehwecî kir. Got ji apê min re bêje bila were ez kê şorekê gotinekê jê re bêjim. Hindir tijî ye, hemû serokê êl û eşîran hatine ji dûr û nêzîk. Qehwecî çû di guhê pêşe de got, Îsû hatiye vê gotinê dibêje. Lo got ma Îsû nedîtî hindir tijiyê hemû mîvan hatine ez nikanim wan bihêlim. Carek din Îsû qehwecî vegerand. Padişah rabû bi rûk û tişt te'l. Got Îso, tu çi dixwazî? Îso rabû jê re got, got Apo, derwêş di nav xortan de dibêje ez kulê çavê Edûlê me, ez evînê dilê Edûlê me. Got Îso, ger derew be ez ê serî te jê kim. Îso got na, şadê min hene. Şadê te kî ye? Got Çîloyê Ûzilî ye. Got her ban çîlo ke. Îsû çû ban çîlo kir çîlo hat. Paşê jê re got çîlo ev gotin rast e. Çîlo. Serê xwe daxist di ber xwe de got apo rast e. Ev gotin wek lekekê bi dilê paşê de veda. Gelkî li zorê paşê hat. Demek got ez şerqiyan di nav xwe de bi ci dikim, xwedî li wan derdikevim û ew jî tên li lingî min digerin, çavî xwe li namûsê min in e. Dixwazin min erzan bikin. Çîlo nikare ji padişê veşêre. Ji ber padişê Çîlo aniye nav xwe û xwedî lê derketiye. Çîlo ji eşîrê û zilyan e. Pirsgirêk bi wî re derbas bûne, diya wî ji mila ye. Bi tev heft xwişkên xwe ve hatine nav milan û padişê milan ew bi ci kirine xwedî li wan derketine, ji ber wê çîlo nikane ji padişê veşêre. Padişê milan kûr hizirî bi ser xwe de. Got eger ez derwêş bikujim 50,000 malî şengoliya wê bi dijminî min be. Ez ê pêlanekê çêkim. Piştî du rojan şûn ve padişê mila biryarek bi derxist got em ê konan hilkin û barkin. Peyê xwe dîtin pêş de hazirtiyê xwe kirin gotin Gavê ge şerqiyan kûnê xwe danîn, em ê wan dûrpêç kin, wan hemiyan bikujin. Kûnê xwe hil kirin bi tev şerqiya ve û rê de derin. Çûn hal vir hal wir, çîlo rê de hespê xwe da Bûgrê hespê Ebdê Milhim got Apo şorek min bi te re heye, gotinek min bi te re heye. Ebdê Milhim got bêje kurê min çi ye? Got Apo milan pêlan li serî we çêkirine. Hûn kûnê xwe dî menin. Piştî wan kûnê xwe dînan jê dûr kevin piştre kûnê xwe dînin. Got heger hûn kûnê xwe dînin êkê we hemiyan bikujin. Ew gotina derwêş kiriye pir li zora padişê hatiye. Rê de çûn ha li vir ha li wir milan sekir şerqiyan kûnê xwe da nenîn. Mecbûr bûn wan kûnê xwe danîn. Milan kûlê xwe danîn şerqiyan çûn ji wan wê de ra paş çiyayê Sencarê li wir kûnê xwe danîn. Ne hew çûn ne hew hatin. Têkilî di navberê wan de qut bû şeş mehan hevdi nedîtin. Edûlê gulê doyê ez zane saxim ez to digirim lê onê ez zane saxim ez to digirim. Di xwe de dişewitim, dihelim, didarivim, dikizirim. Roj û rojê şûnda derim, paşta natêm, ji berê xirabtir im, anê ji berê xirabtir im. Mîna karê xezala di bin konê mala bavê xwe de derim û têm dixingirim. La delal ez ne beyaza hemû me, ez ne nûra elû me, ne gewra gêsa me, ne Fetîma Xidir im. La delal ji hevca darî begê rimê me bidan zeqî tika bi çardem û firka bi axiya marê çayê qavdaxê avdanê bi sê gupika xemlandinê bi guliyê keça bûka girêdane li berî berbangê wek marê teyar li xamxamê dewkeya li hêlhêlê dê li eliya li galgalê şivana li derketinê nêçîrvana Di sîng û pêsîrê egîd û camêra ra difirim, di hembêzê delêl de cî xwe digirim. Delal bila ji ber te vo ez nemînim, ez bimirim. Hey lo lo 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 Mizgînê ber dilê min o delal hey lo hey lo hey lo hey lo. Lê onê dilî min simi ne pûlot ne kevonekî jê sine. Lê doyê dilî min simi ne pûlot ne kevonekî jê sine. Sîng û berê min ubeyo xelkê tûp rêhano pelûrike di qotiyo do çandine. Dînanê devê toq û penceran êfil êfil dere xerbixwino vo sibê li serê ovîl bine. Lê doyê derdê xelkê mol û mewalê dinyayê derdê me eşq û meroqê dil û dil ketine. Temo can gereke lember lawikê êzîtî bi xwe konibê bitebitê û bisekine. Lê doyê serê sibeda min bal û zêna xwe doyê. Li pûzê qerma qirêjdoxê sêkûnî vegirtine yek jê kûnê Eferê Êfiyê yek jê kûnê Temir Başayê Miliyê bavê min e yek jê kûnê Derwêşê Evdiyê can û rihê min e. Kûnî mîna merzelê bavê min e li ser 18 dîreka kes tê tine kes tine ji umetê Muhemed il Mistefa biçe pilê min rebenê bigirê min bavê bine Bila min xwe bidiya li bin kuwa kûnî ez a kebanî û bermalim e. Kûnê Ebdê Şerqê ji min re zareta Ebû Mislim e. Lo delal ez a ne bawim e, ne tawim e, ne derdlim e, ne merezlim e, ne çaxlim e. Ez nexweş im, nexweşê delêl im, delalê Şerqî, dewrêşê Ebdî, dermanê kul û birînê min e. Hey lo lo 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 hey lo lo. Mizgînê ber dilê min o delal heylo heylo heylo. Temaşevanên beşdar em spasiya we dikin. Strana me destana me bi dawî nebû. Li benda me bin bi xelekê tê. Em xatir ji we dixwazin.